Em beşeke nû li pêşberî we ne. Lê di vê beşê de mijara me çi ye? Ez nabêjim. Ka hûn texmîn bikin. Haydê. Erê zarokno. Di vê beşê de em ê ji we re behsa werzên salê bikin. Yanî demsalên salê. Bihar çi ye, havîn çi ye, payîz çi ye, zivistan çi ye û di biharê de çi dibe, havînan çi dibe, hewa çawa diguhere, berf dibare yan baran dibare. Çi dibe em ê ji we re behsê bikin zarokno. Hadi em dirêj nekin. Hadi em dest pê bikin zarokno. Dibare silav zarokno. Vaye me dest pê kir. Em ê bi biharê dest pê bikin. Bihar. Bihar çi ye zarokno? Bihar demsaleke salê ye. Di biharan de çi dibe? Gilîlk vedikin, hewa xweş dibe, dinya xwe ji nû va çêdike, ji nû va xwe ava dike. Lê carna sar e, carna jî germ e. Meriv nikare pê bawer bike zarokno. Ji ber vê di biharan de hay ji xwe hebe zarokno. Meriv nikare bi hewayê bawer bike. Ka em binê zarokno, Mîrdad Koban çi dike di biharê de? Aha navbereke Kurd zarokno. Ez ê ji we re behsa sepanekê bikim yanî applicationekê. Applicationek heye meriv tê de Kurdî hîn dibe Kurdiyê xwe pêş dixe. Navê applicationê Kurdî Quiz e. Hûn ê têkevin Play Storyê li wê derê Quiz Kurdî binivîsin wê derkeve hûn dikarin li ser telefonên xwe Kurdiya xwe pêş bixin an jî yên nizanin Kurdî hîn bibin zarokno. Temam ji bîr nekin daxînin telefonê xwe û Kurdiya xwe pêş bixin. Qet nebe bila mezinê we bikin zarokno. Aha, aha we dît. Biharan me gotibû kulîlk vedikin, çîçek vedikin, dinya kesk dibe. Lê di ber re ba jî tê, baran jî tê zarokno. Meriv nikare bi hewayê bawer bike. Pir sar e. Aha, kalo ximbil hat. Kalo ximbil here, kalo ximbil hîn ne dore te ye. Hatiye ji me re direqise kalo ximbil. Erê zarek nû. Vaye ev jî havîn e. Havînê çi dibe? Havînê dinya germ e. Meriv ji xwe re avjenî dike, soberî dike. Fêkî êdî çê dibin, zebeş, kelek, gindir, bestênî. Ev tev hene zarokno. Em em ji xwe re van dixwin. Lê tiştekî din jî heye zarokno. Kelmeş. Kelmeş. Kelmeş bi meriv ve digirin zarokno. Lê meriv ji ber kelmeşa namire tiştek nabe zarokno metirsin. Oh, super. Ez salim sala we me. Ez dayika çarwerza me. Bihar havîn û payîz zivistanan tev serma me. Ez salim sala we me. Ez dayika çarwerza me. Bihar havîn û payîz zivistanan tev serma me. Oh mein Gott. Und dann nochmal. Oh, ich springe auf. Hopp. Den Ball hier. Den Ball. Hier, guck mal hier. 1, 2, 3. Îcar jî Mîrdad Koban hatiye xwe li biskilêta xwe kiriye û hatiye stûdyoya me. Mîrdad Koban here Mîrdad Koban hîne dora te ye. Erê zarokno îcar çi demsal heye îcar jî payîz heye. Payîzan çi dibe? Payîzan êdî pel diweşin, rengê xwezayê soravî dibe. Êdî hewa hinkî sar dibe. Êdî xweza amadehiya zivistanê dike zarokno. Payîz xweş in. Erê zarokno ez bîr nekim û bêjim. Di her demsalê de sê meh hene. Salek danzdeh meh in. Lê ev mijar piçekî dirêj e. Ez ê di beşeke din de ji we re behsa vê yekê jî bikim. Behsa mehên salê. Lê em ka binêrin Mîrdad Koban payîzî yanî payîza çûyî çi kiriye zarokê? Lay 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 lay. Vaye ew kalo ximbil çûne daristanê. Di wê beşê de kalo ximbil ji me re behsa heywanên di daristanê kiribû. Pel tev weşiyane, di daran de pel nemane, hewa piçekî sar bûye. Mîdad Koban qocixê xwe bi xwe kiriye, komikê xwe daye serê xwe. Kalo jî daye dûrî. Kalo ximbil. Hûn dikarin herin vê beşê li ser YouTubeê temaşe bikin zarokno. Çikatî hatiye. Erê zarokno demsaleke din. Çi ye? Zivistan e. Zivistan. Zivistanan çi dibe? Berf dibare, baran dibare, hewa sar dibe. Meriv sobeyên xwe vêdixe yan ê ku heye kalorîferên xwe vêdixin zarokno. Û meriv çi dike wekî di? Berfe mêran çê dike zarokno. Berfe mêr. Yan jî bûka berfê. Ka em binêrin Mîrdad Koban zivistanî çi kiriye zarokno. Ev çi ye Mîrdad Koban? Dibêje Vaye hespê. Mîrdad Koban û Kalo Xembil ji xwe re berfemêrek çêkirine. Hûn dikarin vê beşê jî li ser YouTubeê bibînin û temaşe bikin zarokna. Beşeke pir xweş bû. Mîrdad Koban taxoka xwe rakiriye û diçe kaşê. Aha vaye ez jî li wê derê me. Wa çaxa min û dest bi kar kiribû zarokna. Hinek rexne bo kalo hatin û gotin kalo ximbil dengê xwe merivan ditirsîne. Ji ber wê kalo ximbil dest ji vî karî berda êdî li tenê ji xwe re govendê digire. Hey kuçê, kuçê. Vaya îcar jî herduyan xwe li hêlekanê kiriye zerrikû. Kalo Xembêl û Mîdad Koban xwe li hêlekanê kirine. Erê zarokno, di vê beşê de ez ê ji we re behsa Celadet Elî Bedirxan bikim. Celadet Elî Bedirxan kî ye? Celadet Elî Bedirxan ew kes e ku ev alfabeya ku em niha bi kar tînin amade kiriye ji bo Kurdî. Ew yek ji pêşengên modernîzekirina zimanê Kurdî ye û helbestvan e û siyasetmedar bûye. Lê di 1951 de li Şamê çûye rehma Xwedê. Xwedê cî wî bike bihuşta xwe. Erê zarokno, vay em hatin dawiya vê beşê jî. Em hêvî dikin ku hûn hînî gelek tiştan bûbin zarokno. Ji kerema xwe ji bîr nekin, bibin aboneyê kanala me. Vîdeoyê me biecibînin, parve bikin, alîkariya me bikin zarokno, piştgiriya me bikin. Ji mezinê xwe re jî bêjin. Haydê, heta careke din bimînin di xweşî de zarokno. Bi xatirê be. Do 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 do.